Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhaqni bis salihin. Amin. Temaşevanê hêja, selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser me û li ser we û li ser temamê Musulmana bê. Em îro careke dîtirê ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam li hember we ne. Em sohbetê xwe didomênin înşallah teala. Îro em dixwazin hinekî behsa musîbetê bikin, behsa sebra ser musîbetê bikin. Di va xusê hanêkê de emrê dînê me çi ye? Yanî hal û tewrê însanê musulman gereke çawa bê di va hala de? Di va xusûsa de em dixwazin ji hedîsa Resûlê Xweda van dersê hanêkî hîn bibin. Malûm e ayeta Quranê Xwedayê Teala dibêje, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. صدق الله العظيم. Malûm e Xwedayê Teala dibê em ê we îmtîhan bikin. Ev dinya hanêkê cihê îmtîhanê ye. Ne mumkin e ku ev dinya hanêkê temamê halê wê li gor dilê me bê, xweşî daîma hebê û derd tune bin, musîbet tune bin, kul û ğem tune bin. Lewra eger ku ev tune bûna wê îmtîhan çênebûbana. Yanî cihê ku ev lê tune ne cennet e gelê Musulmana. Cihê mukafatê yanî cenneta Xweda de derd tunin. Îmtîhan tune ye. Yanî mukellefiyeta ji bo îbadet û ji bo emel tune ye. Ew der cihê hesadê ye. Ew der cihê mukafatê ye. Lê belê dunya cihê îş e, cihê kar e, cihê îmtîhanê ye. Ji ber wê qasî cihê musîbetê ye, cihê nîmetê ye jî. Xwedayê Teala bi vî şeklê hanêkê di dunyayê de me îmtîhan dike, halê me tesbît dike û ka em ê çi bikin çi nekin, di dawiya wê nake de jî Xwedayê Teala mukafatê we'd dide. Ber wî qasî hînga ku em li Qur'anê dimeyzênin, hînga ku em li hedîsê Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam em dimeyzênin ku musîbet yanî bela, nexweşî, tiştê ku li xweşê me naçin, weke ku Xweda di Qur'anê de jî gotiye kêmbûna malê mirov, kêmbûna canê mirov, siheta mirov, nîmetê mirov, tiştê ku ne li gor dilê me ne, evana kê bi rastî ne bi temamî le ceza ye. Ne ji bo ez ji te re bêjim heyfek ya, ne ji bo ez ji te re bêjim cezakek ya sadece ku Xwedayê Teala ji hinek insana em bêjin seb emelê wana kî wa ceza bike ya. Ev hemî parçê îmtîhanê ne, ev hemî malzemê îmtîhanê ne. Xweşî jî ji bo îmtîhanê ye, nexweşî jî ji bo îmtîhanê ye. Bela musîbet jî ji bo îmtîhanê ye û ez ji we re bêjim fedl û kerema Xweda jî ji bo îmtîhanê ye. Ka di va hala de em çi dikin? Ci malûm e em van wextê paşî de xisûsen li memleketê me û li memleketê misilmana hemî jî em dihinê xwe didinê de roj bi roja dîtirê bela, musîbet, nexweşî, zor û zehmetî roj bi roja dî zêde dibî. Tabî hînga ku ev tiştê hanêkê çêdibin mesela ev felaketê hanêkî, deprem, ha keza em dimeyzênin lehî, rabûna lehî ya gelek însan heyata xwe ji dest dan. Û ev tiştê hanêkî hê dewam jî dikin. Mesela nehatina baranê ji alîkî ve em dimeyzênin em di wextê baranê de ne baran nayê, kaze kaza me ye. Ji aliyê dî ve em dimeyzênin di nîv saetî de Xwedayê Teala bi şeklekî wisa baranê dibarînê ku vêce lehî dirabin û şehir di bin va lehiya de dimênin û însan heyata xwe ji dest din, malê wan ji dest din. Yanî ev hemî tiştê xerîb in, çawa xerîb in? Tiştê ku em hêvî nakin, tiştê ku em naxwazin werine serê me. Vêce hînga ku em li van mesela dimeyzênin, dibê ku hinek bêjin bê wela ev cezayê Xweda ye, dibê ku hinek bêjin wela em zehf gunehkar bûne, Xwedayê Teala van musîbeta tînê serê me û dibê ku mirov bi çavê dijî lê meyzênê Xwedayê Teala bi vî şeklê hanêkî dixwazê. Me şiyar bike, dixwaze rehma xwe ser me zêde bike, dixwaze mukafatê me zêde bike, dixwaze vê dunya hanêkê de me paqij bike, bi va bela musîbeta bi vî şeklî jî mirov dikarê meyzênê. Yanî ku em bêjin bê wela ev sadece ji bo ku em zehf guneha dikin Xwedayê Teala va musîbeta tînê serê me bi temamî ev jî mirov nikare bi vî miqamî tenê jî bêjê her hal û kar de tê em têne îmtîhan kirin ew jî îmtîhan e nîmet jî îmtîhan e. Ve ji alîkî ve jî em dimeyzênin ku Pêxemberê Xweda mesele dibêjê dibêjê çi? Dibê eşeddun nasi belaen el enbiya'u thummel emthelu fel emthel. Yanî di dinyayê de hinga ku em dimeyzênin bela musîbet ne ser bi însanê gunehkar tenê hatiye. Yanî ne ku gunehkar tenê musîbet bi serê wanakê hatina, fitne bi serê wa ve hatine, felaket bi serê wanakê ve hatine. Yanî heta di nav însaniyetê de ê zehf ku bela musîbet têne serê wanakê pêxemberê Xweda dibêje kî ne? Ewil pêxember in, Pey re jî ê pey wana kir û ê pey wana kira, yanî ehlê Xwedê zehftir ehlê musîbetê ne. Ji alîkê ve jî vî şeklî em dimeyzênin. Ji ber wî qasî em dimeyzênin mesela heyata pêxembera hemî bi bela musîbeta derbas bûye. Fitnê mezin hatine serê pêxembera, bela û musîbetê mezin hatine serê pêxembera. Êş û elemê wana ke jî ummetê zêdetir hatina. Yanî ji ber wî qasî em ê bi çi bi çavî meyzênin li van belayê hanêkê bi çavê îmtîhanê em ê meyzênin. Bi çavê paqijiyê em ê meyzênin. Bi çavê ku Xweda xwe bi me dê naskirin em ê meyzênin. Lê belê tabî em ê meyzênin gelo hatina van musîbetê hanêkê gelo paya me di vî tiştê hanêkê de çi ye? Kêmayê me çi ne, gunehê me çi ne, dibe ku ecebe gunehê me jî hinek sebebê vî tiştê hanêkê bin. Di vê manê de gerek em vê çawa bixwînin, ser vê halî jî gerek em tefekur bikin tabî. Ber wî qasî gelî musulmana mesela hinga ku em li heyata pêxembera dimeyzênin hemen hemen di her heyata her pêxemberê de di Qur'anê de behsa wana ke tê kirin tiştê ku hatiye serê wa mesela Hezretê Eyyûb meşhûrê bi musîbetê ye. Pêxemberê Xweda meşhûrê musîbetê û sebra ser musîbetê ye. Hinga ku Xwedayê Teala em bêjin o musîbet ayne ser bedena wî gotiye çi? Rabbî innî messeniye durru ve ente erhemur rahimîn. Yanî ya Rabbî yanî ev zerara hanêkê, ev derdê hanêkê îsabetî min kiriye û ê ku ji her kesî rehma wî zêdetir jî tu yî. Heta li gor rîwayeta kengî Hezretî Eyûb ev gotiye, wexta ku ew ez ji te re bêjim nexweşiyê ku ketine bedena wî de sîrayetî li ser qelbê wî nakê kirine vêca, yanî ku hew karibê tirsiyaye ku hew karibê zikrê Xweda bike, hew karibê îbadetê Xweda bike, hînûka bi Xweda ve zarezar kiriye. Beriya hingî ji bo rakirina va musîbeta ji xwe dey nekiriye, sebir kiriye. Pey re Ku meyzandiya qelbê wî nakê, ez ji te re bêjim cihê zikr û îbadet, hînga ku zerar dîtiya, ji bo ku îbadetê xwe dewam bike, zikrê xwe dewam bike, çi kiriye, endişe pê re çêbûye û ev ayeta hanêkê vê dua wî nakê nîşanî me didê. Yanî mesela Hezretî Yaqûb hînga ku mirov dimeyzênin, mesela Hezretî Yaqûb, Hezretî Yûsuf kurê wî nakê, Di wê îmtîhana di nav wanakê de ew êş û elema ku hatiye dilê wî ji vê hesreta hanêkê çavê wî nakê, herdu çavê wî nakê hafiz bûne, kor bûne ji giriya û ez ji te re bêjim ji wê hesretê Innema eşku bethî we huznî îlallah yanî ew musîbeta hanêkê bi ser pêxemberekî re hatiye, ew derdê hanêkê bi ser pêxemberekî re hatiye ku Hezretî Yeqûb e. Lê di meyzênê hakeza bi ser Hezretî Yûsuf re hatiye ku ew jî pêxemberê Xweda ye. Ew jî ji ehlê xwe, ji mala xwe, ji dêwbavê xwe em bêjin çi bûye? Dûr maye. Xelqê wî avêtiye çala û ez ji te re bêjim ketiye zîndanê de, ketiye çala de, ketiye zîndanê de hesreta aîla xwe bi sal û zemana ew derd kişandiye, ew hesret kişandiye. Yanî her du jî pêxember in, her du jî ji aliyekî ve hatine, musîbet hatiye serê wanakî, îmtîhan bûne. Em nikarin bêjin ji bo ku vanakî haşa gunehkar bûn ji ber wî qasî Xwedê ev îmtîhan aniye serê wan. Ji ber wî qasî Hezretî Eyûb dîsa bese inna wecednahu sabiran ni'mel ebdu innehu ewwab Xwedayê Teala di heqê wanakê de Bi vî şeklî wesfê wana kê dît. Yanî me wana kê ji ehlê sebrê dît. Yanî musîbetê me gihatine wana û me wa dît ku wa sebir dikin, ji ehlê sebrê bûn. Xwedayê Teala wesfê wa dê wan kesê ku hinga ku bela û musîbet têne ser wana kê û ji van bela û musîbetê hanê kê em bêjin şikayeta Xwedayê xwe nakin. Dîsa sebir dikin û hemdê Xweda dikin û mukafata xwe ji Xweda hêvî dikin. Ha evana kê dibê sebebê ku Xwedayê Teala wesfê wana kê dê di Quranê de dibê me ew her du ebdê xwe me çi kirin? Me îmtîhan kirin, bela musîbet anî serê wana kê. Û me dî ku wa ew jî ehlê sebrê ne, ehlê şukrê ne. Xwedayê Teala vî şeklî hînga ku wesfê wan dide yanî ji me re dibêje win jî çi bikin, win jî gava musîbetê me hatine serê we sebir bikin, şukur bikin, isyan nekin. Îca tebî weke ku me got evana halê musulmana hemiya ye, em hemî di va musîbete derbas bin. Mesela îro ev zelzelê hanêkê hînga ku çê dibin gelê temaşevana, ev zelzelê hanêkê hînga ku çê dibin, Di nav vana ke de însanê ku şevlimêj rabû bûne şevlimêj jî ji heyata xwe ji dest dane. Ê ku Quran dixwendin di wa saeta de, ê ku îbadet dikirin, ê ku di medresa de bûn, zarokê ez ji we re bêjim ku zarokê ez ji we re bêjim di medresa de hafiz Qurantî dikirin heyata xwe ji dest dan. Wan zarokê piçûçik bêguneh heyata xwe ji dest dan. Wan îxtiyara werhasil însanê salih jî çûn, belê însanê asî jî çûn. Ama her kes digihê mukafata xwe. Yanî ji hineka re bû fedla şehadetê, belkî ji hineka re jî bû sebebê helakê. Xwedê muhafaza bike, li gor emelê wan ake. Ji ber wî qasî ev halê me hemiya ye, evana ke li pêşiya me hemiya ye, gereke em ehlê îmanê bi vî şeklê hanê ke em têne testkirin, em têne îmtîhankirin ke halê me wê bibe çi. An Ummi Selemete qalet qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza asabet ahadukum musibeten felyekul inna lillah ve inna ileyhi raciun. Dibê diya me Ummu Seleme gotiye pêxemberê Xuda gotiye gava ku tiştekî li gor xweşê we nehat. Yanî tiştekî ku musîbet bû ji we re tehl hat. Ne li gor dilê we bû ji we re tehl hat, yanî musîbetek hate serê we. Bila çi bibêjê di vê kêlîka hanêkê de, Felyaqul bila bibêjê Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Em milkê Xweda ne, em ê dîsa vegerin bal Xweda ve. Em ji teref Xweda ve hatine û em ê dîsa vegerin bi bal Xweda ve. Bi vî şeklî her tiştê xwe ji Xweda zanibin. Kêliya bi vî miqamê em hereket bikin, înşallahu teala wê wî wextî ew musîbet bibê rehmet ji me re, bibê mukafat ji me re. Înga ku em bi vê tawrê hanê ke bibin, qas pêxemberê Xweda dibê wisa pêşin. Gava tehliyek hate ser we va, nexweşî yanî li malê we, li canê we, li ewladê we, miriyekî we çêbû, bizanibin ku ev ji teref Xweda ve ye, Ev ne ku sadece ji bo ku Xuda ji we aciz bûye ev aniye serê we, ev hûn bi vî tiştî têne îmtîhan kirin û di vê îmtîhana hanê kirin ji bo ku hûn bi ser bikevin lazim e hûn çi bêjin? Înna lillah we înna îleyhî raciûn. Hûn îqrar bikin yanî bêjin em li ser çi digirîn? Em li ser kî zar zar dikin? Ma tiştekî ku Xwedê ji me standibê û ne ê Xwedê bê heye qey? Dixwaze bila ew bavê me bê, ew ê ku wefat kirî. Dixwaze bila birayê me bê, dixwaze bila ewladê me bê. Dixwaze bila zarokê me bin, dixwaze bila en mehbûbê ber dilê me bê. Weye malê me bê, canê me bê. Çi hate serê me? Werê serê yanî çi tiştî bê? Di vê dirûmê de gereke em vê îqrar bikin. Meyzênin. Gereke em îqrar bikin. Bêjin çi? Înna lillah. Em ê Xuda ne. Em ji teref Xuda ve hatine. Û we înna îleyhî raciûn, halîne madem em ê Xuda ne, vegerandina me jî bal Xuda ve ye. Ji vê tebîîtîr tiştekî dîtirê tune ye, halîne em ê şikayeta xwe ji kî bikin? Em ê îhtîraza çi bikin? Em ê li hember çi rabin isyan bikin? Tiştekî ku yê ku ev ji me standî kî ye? Ku ne xwediyê wî bê, em li ber rabin. Em em dimeyzênin xwediyê wî nake, Allah e, yê ku ji me standî Allah e, yê ku dayî me jî Allah bû. Ha wî wextî xwediyê wî hatiye bidiya. Malekî yekî, emanetekî yekî hingî li ba mirov bê û xwediyê wî nake were bê ka xêra xwe emanetê min jê bidine min, heqê me tune em li ser bigirîn, zarezar bikin û isyan bikin û xwe li ser bixeydênin. Hakeza madem em milkê Xuda ne, madem Xuda me ji tuneyî çêkiriye, madem Xuda bi rehma xwe em ayîne dinyayê, wî wextî gava va tiştê hanê ki ji me bistêne jî ew ji rehma wî nake, malê Xuda. Di milkê xwe de teserufatiyê dike, xwediyê vî milkî ew me ew e, em jî milkê wî nakêne halîle we înna îleyhî racîûn ji xwe em ê vegerine balî wê başka carekeke me jî tune ye. Wî wextî evana tebîî em ê bi vê nake hem teselî bin hem îmana me yê zêde bike. Yanî ev îqrara ji îmanê ye ku em bawer dikin em milkê Xweda ne, Xweda Rebbê me ye, em ebdê wî nakin, ev îqrareke ji îmanê ye. Û hakeza em ê vegerine bal wî ve jî ev jî îqrara axîretê ye ku em bêjin belê he demekî em dizanin ku mirin heq e, em dizanin mirin bi destê Xweda ye, em bawer dikin ku vegerandina me dîsa bal Xweda ve ye, Em va îqrarê hanêkê dikin, hayîle evana hem tes dibê teselî, hem dibê îsbata îmana me, hem dibê îqrarkirina îmana me û li hember emrê Xweda, Xwedayê Teala jî mukafata mezin bi va îqrara didê. Û gav û bi vê re jî çi bêjin pêxemberê Xweda dibêjin, yanî gav belakek hate ser we, nexweşiyek hate ser we, tiştekî ne li gor dilê we hate pêşiya we, vê bêjin, Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Pey ku vê nakê got, Allahümme indeke ehtesibu. Ya Rabbê min, ya Rabbê min, em milkê te ne, em ê vegerin bal te ve, tiştê hatî serê me bi emrê te ye, em hesabê xwe, mukafata xwe di muqabilê vî tiştê hanêkê li ba te ye, mukafat jî li ba te ye. Mal malê te ye. Vegerandin bal te ve ye, mukafat jî li ba te ye. Wî wextî di vê tîcareta hanêkê de em mukafata xwe em ji te dixwazin. Indeke ehtesibu musîbetî feecirnî fîha we ebdillî xeyren minha. Ya Rabbî em ê vegerin bal te ve, ev musîbeta ku hatî serê min ji ji ba te ve hatiye, ji teref te ve hatiye. Yanî bê te kes nikare tiştekî wisa bike û mukafata vê tehlbûnê jî, vê bela û musîbeta hanêkê jî ez ji te hêvî dikim. Ez vê ji te dizanim û ez hêviya mukafata xwe jî ez ji te dikim ya Rebbî ji ber vî qasî mukafata min tiştekî wisa bide min ku ji vî tiştê ku te ji min standiye xêrtir tiştekî bide min. Meyzêne li duayê meyzêne. Te kurê min ji min stand. Mukafateke ku ji kurê min ji min re xêrtir bê bidem ya Rebî. Te malê min ji min stand. Mukafatekî ku ji malê min bi qîmettir bê ez ji te dixwazim ya Rebî. Yanî çunku tu bawer dikê ku ev li ba Xweda mimkun e. Te eziyetek da min. Ez mukafata vê eziyeta hanêkê ku ji vê eziyeta min li ba ji min re bi qîmettir bê ya Rebî bide min. Ji xwe re wisa dua bike. Ev duayekî zeh meqbûl e. Hem dibe sebebê teseliyê, hem mirov dizane ku ew tiştê çûyî ne li boşê çûye, hem em dizanin ku muqabilê wî nake de hatineke zeh bi qîmet ê ku bidê heye ku Xweda ye, weke ku mo ticaretekî dike. Ya Rebî, va te ewladê min ji min stand, de îca tiştekî ku ji ewladê min xêrtir bê bide min çunku tu dikarê vî bikî. Ya Rebî te malê min ji min stand, tiştekî ku ji vî malê min xêrtir bê, ya Rebî bide min, çunku tu dikarê vê nakê bikî. Werhasil, te siheta min ji min stand, ya Rebî nîmetekî wisa bide min, mukafatekî wisa bide min ku ji sihetê ji min re bi qîmettir bê ya Rebî. Werhasil, her çi tişte ku ji mirov tê standin û navê wê nake musîbet e û navê wê nake nexweşî ye, mirov vê ji Xwedê zanibê be ya Rebî ev ji te ye. Ji xwe em ê vegerine bal te ve, em ji ba te ve hatine, em ê vegerine bal te ve, ev musîbeta ku hatiye serê min jî ji ba te ve hatiye û min ucreta xwe jî ez ji te dixwazim. Wî wextî ya Rebî tiştekî ku ji vî tiştê ku te ji min standî bi qîmettir, mukafatekî, ucretekî daha meztir tu bidî min. Bi vî şeklê hînga min roj Xwedê bixwazê, Xwedayê Teala wê bêje ebdê min di her halî de min ji bîr nake. Dizanê ku xwediyê wî ez im, dizanê malikê milk ez im, dizanê xwediyê her nîmetî ez im. Gava ez jê distînim jî dizanê ku min jê standiya û îsyan nake, dîsa jî ucreta xwe ji min dixwaze, ez jî wê ucretê li wê gorî ez ê bidimê de. Dîsa diya me Aîşe radîbûna Xweda lê bê hedîsekî dibêje ji pêxemberê Xweda, Divê Pêxemberê Xweda gotiye, Ma min musîbetin yusabu biha el muslimu illa kuffira biha anhu hetta şewketî yuşakuha. Ti musîbetekî ku tê serê însanekî, ti tehliyekî, nexweşiyekî, nexwestinekî ku tê serê însan tune ye, Yanî hînga ku ji teref Xweda ve were serê însanekî, îlla kuffira biha anhu. Bi wê nexweşiyê ew nexweşî jê re dibe mukafat, dibe yanî sebebê efwa gunehê wî nake. Dibe sebebê kefaretê, dibe kefaret ji bo gunehê wî nake. Yanî neynoka we êşiya, bizanibin ew êşa wê neynokê gava hûn sebir bikin ew dibe sebebê kefaretê gunehê we. Çavê we êşiya bi vî şeklî li êşa çavê xwe meysênin. Ez ji te re bêjim pişta we êşiya, Yanî sac bila êşa wê ne wê bîra we. Bizanibin bi vê êşa hanêkê muheqeq gunhê we efû dibin. Dibê kefaret ji bo gunhê we. Yanî ewladê me çû, ew êşa çûna wî ewladî em bizanibin li wê goriya giraniya êşa wî nake kefaretê gunhê mirov e jî. Hinga ku vî çavî li musîbeta me zînî musîbet mirov jê nefret nake. Mirov jê isyan nake. Gelek însan hene ji bo ku bi vî çavî nameyzên musîbeta. Derdekî hindik tê serê wan nake întîhar dikin. Ji we were qey ku zerareke ji vê zerarê meztir nehatiye serê we. Halbikî nizanin ku di wir de Xwedayê Teala aslinde deriyê xêrê ji wan re vekiriye. Deriyê mukafatê vekiriye, deriyê efwê vekiriye, deriyê xilasiya gunehê wan vekiriye. Tam wê jê îstîfade bikin, fêm nakin, rabin çi dikin, zehftir musîbeteke meztir tînine serê xwe. Ayca lazim e em jî bi vî şeklî li musîbeta me zênin, qene ku sebra me ser musîbeta zêde bibe, îmana me pê zêde bibe, em îmtîhanê kar bikin. Belê em ê vê mesela hanêkê înşallah di wextê pêş de jî em ê bidomînin gelî temaşevana. Heta bernamekî dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala xêra me tev de mezin bike. Amîn. Welhemdulillah Rabbil Alemin. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.